Li her cihekê bin dem baş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşome bultenê jê danûstandinên Kurdî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin ku berdewam in û li gorî zanyariyan li yek nerîn ango rêkeftin li ser lêvegera Kurdî durist bûye. Jêderên taybet careke ragihandin ku civîn navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî berdewam in û her du alî li ser lêvegera Kurdî yek nerînin û weke hatiye ragihandin ku lêvegera Kurdî bi vî awayî hatiye dabeşkirin, 40 ko 10 bo Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û 40 ko 10 bo Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî derbarê dosyeya rêvebirinê danûstandin di vê derbarê de jî hatine kirin û hîna berdewam in û tu encam bên berçav nînin di vê derbarê de. A rêxistina mafê mirovan li Efrînê navê bi sedan welatiyên Kurd ên Efrînê ku ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdarên bi ser ve hatine revandin belge kirine û belav kirine. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê beriya du rojan navê 461 revandî belav kirin ku ji dema şerê Tirkiye û grûpên çekdar li ser herêmê te dîroka ku raport hatiye belavkirin ew hejmar hatine revandin û tenha çarenivîsa wan ne diyar e. Lê gorî navên hatine belavkirin ku piraniya wan ciwan in, her wiha welatiyên bi temen û jin û keç jî hene. Belê temaşevan hêja navên revandiyan li ser malpera me www.arknews.net hatine belavkirin hûn karin serdana malperê bikin da ku hûn nava yek bi yek bizanibin kî navê ku hatine belgekirin ku girtîne ji aliyê Tirkiya grûpên bi ser ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser danûstandinên Kurdî Kurdî jî ez niha berê xwe bidime cem birêz Fêsel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li gel min e. Mamoste Fêsal qonaxa duê demekî dirêj pêkşand. Hîna danûstandin jî berdewam in. Dixwazim destpêkê de te ronahiyê bixê ser dawîn pêşveçûnên danûstandinan de û piştre em bên ser xalên ku dengo li ser hatine belavkirin kerem ka. Silav ji te re û ji temaşevanên hêja re ê Gelek spas. Arkê. Demek dirêj ser e derbas nebûye li gor tiştê ku tê xwestin îro em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî, wek Partiyê Yekîtiya Niştîmanî Kurdî em karibin bigihin rêkeftinekê li gor berjewendê miletê Kurd wê. Yanî em ber pê din ku rêvebiriyek li heremên Kurdî yê Rojavayê Kurdistan ber pê bidin. Ne tiştekî veşartî ye, yanî di dema derbasbûyî aliyek tenê ji aliyê xwe de biryarê ku dayî û çêkirina rêvebiriya û kar û barê ku kirî, ewa ku îro em dixwazin tevlî bibin ku bibê bingehek êdî ya miletê Kurd timamî bê, ne ya alîkî tenê bê. Heta niha yanî me karîbû nerînek siyasî hevbeş cihê rêzgirtinê ye li cem kesên siyasî ê di Opozisyonê û derveyê opozisyonê de. Me heta niha danûstandin kiriye bingeha rêkeftina Dihokê 2014 ya ku bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd çêbûyî. Me gotûbêj li ser kiriye gelek xal û encamê ku hingî 2014 hingî niha gelek ferah dibe yanî. Niha mesela lêvegerek siyasî kurdî bilind ewa ku xwedî biryarê siyasî û stratîcî bê bi nisbet meselê miletê kurd û çarenûsa wî meselê biryarê aştiyane ê şer ê timamî pê re. Her wiha jî karibê çi tiştekî bi meselê kurd ve girêdayî ku bê biryarkirin di vî aliyê ku bi miletê kurd ve bê, mafê me bê lêvegerê bê ku lê vegerê ya hilênê ya biedlênê tiştekî wilo. Nûnertiya miletê kurd bike, karibê bira xizmetguzariyê ji miletê kurd re bike. Tê de jî îro em ser disekinin, ne wek ku hinek bela dikin ji xwe re bes mesela ragihandinê li gor niseba û bela dikin li gor xwe. Em dixwazin ew nisebê ku hey îro em di alî ku miletê kurd timam tê de beşdar bê. Ne her di alî tenê. Ez vêna carekê û di du ev sî ez dibêjim rastî tê de nîne. Ji ber Encûmena Niştîmanî Kurdî berê jî yanî partiyên Kurdî ne, ê kesê serbixwe ne, civaka sivîl e. Qasî wê jî kesek li derve nemêne yanî ev gotinê ku tên in wela dixwazin xelkê dûr xin ew rastî tê de nîne. Ew jî ber pê çê ku bi rastî ew lê veger bira rengek bê ku helwesta kurdî yek bidê nîşandan. Qasî wê jî hinek mesailê me hene ê ku milet dibêjê meselê çare leşkeriya neçar e, meselê girtiya ye, meselê çawa rêvebiriyek ku kurdê Kurdê Sûrî yê Rojavayê Kurdistan ew rêvebiriya wê bikin, bi qasî wê mesela çarenûsa girtiye, ev timam em îro li ser sekinin, bi qasî wê ew rêvebiriya ku çêbibê, rêvebiriyek ku bira miletê Kurd timam tê de beşdar bibê, rêvebiriyek rastiyek bê wek ku carna dibêjin di di astengayiya û di girîzê herî mezin wextê dibêjin xelk timam tê de beşdar bê, em ser wê disekinin ku şirîkatiyek Bira miletê me teknoqrat, siyasî, timam di wê rêvebiriyê de beşdar bê. Baş e mamosta Gavê ku Feysel. têne avêtin, gavêtin gav in ku bira cih girtî bin, gav in ne di gavekê bavêjê û çar gava paş de vegerê. Careke dî dubare dikim, ev gotinê ku têne gotin, her gav wê yek ser rûpelê xwe li vir li dera hadeynê, li gor ku vêce alem jî wê her yekî li gor xwe tişta bidê. Em berdewam in civata de, do, îro, sibe, Em hê berdewam in, lê em musir in ku em rêkeftinekê çêkin, yek helwesta kurdî, ew tiştê ku berê di rêkeftinê berê de çêbûyî nema dubare bibin, rêkeftin ku ne ya di aliya bê ya miletê kurd bê, ya ku miletê kurd biparêzê, ya ku çavdêriya navdewletî ne tenê vê rêvebiriyê, nerîna siyasî jî bê parastin ku sibe ameliya siyasî Ya ku Firat bê em tev de. Baş e mamosta Feysel. Mamosta Feysel. Ne ew e problem, bi qasî wextê ku em bi hevdû re dirûnin û em kar û bara dikin ku xurtkirina rola miletê Kurd di ameliya siyasî de, di Sûriya de, Sûriya paşeroj de. Pirsa pirsa herî girîng niha miletê Kurd gotina herî derketî di qonaxa duê de xala herî girîng ku hûn ser rêk bikevin an guhêk nerîn bin lê vegera Kurdî ye. Hatiye belavkirin ku bi vî awa hatiye dabeşkirin 40 Ko 10 zaid 10 ji ENKS'ê re ye û 40 zaid 10 ji Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî re ye. Di vir de tê dibêje em ê tevaya aliyan beşdar bikin. Ev dabeşkirin bi çi rengî heta çi radeyekê rast e? Bêjin hinek aliyê dî jî dibêjin ku rêkeftin li ser lêvegera Kurdî bi dawî hatiye, çend rojekî dî kongreyê rojnamevanî jî were lidarxistin. Tê dibêje çêkirin bike. Kongreyê rojnamevanî yê ku dibêje ew ji xwe re dibêje Em dixwazin kongreyê rojnamevanî me niha wextê ku ez pere diştexlim dîsa rojnamevanî û ewa me ji destpêkê de gotiye berî nerîna siyasî hevbeş û heta talî xalê ku heyî ku divê em tê de bigihine hevdû nerîna siyasî hevbeş rêkeftina Dihokê ji serê wê heta binê wê meselê rêvebirî ne meselê leşkerî ne meselê parastinê ne. Me yanî lêvegera timam meselê ev tiştê nakokî ne, tiştê qedayê ku bi hewerî xurtir bibê, ev timam heta em nekin, em dibêjin ya rêkeftinek seranser bi hevdû re ya xalekî tenê wele lêveger û em ê kongreyê rojnamevanî çêkin û ew ne, ev ne ne bi cih de ye. Ya di ku mesela 42 wextê me gotiye em di alî ne, 42. Em dibêjin ku sibe rêkeftinek çêbû, wextê dibêjin standina biryarê bi tewaf ke, ne hema her yek maf pê re hebe ku biryar bê standin bê jê ne timam herê têk herê. Ne em dixwazin ew aliyê bê danîn, ew kesê 42 ku bi hevdû re em deynin jî ku em nerînê me siyasî em karibin bi hevdû re gotûbêj bikin li gor berjewendeyê miletê Kurd û vê rêkeftinê ku bingeh jê re hebe xira nebe ku biryar yek bê. Mamosta Feysal bes dixwazim ji te re zelal bikim. Kongreyê rojnamevanî ne mebesta wan ku kongreyê dawî yê rêkeftina dawî ya navbera ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî ye. Mebesta wan e ke weke çawa ne nerîna siyasî dema ku hûn li ser rê nîvrê hûn yek nerîn bûn li serê we kongrekî rojnamevanî li dar xist bejin li derbarê lêvegera Kurdî jî kongrekî bi wî awayî yê werê li dar xistin ku wê ji xelkê re rabigihênin ku va li ser lêvegerê lev kirine. Mebest jê ev e. Levkirin ew e awa ku heta niha em pev re dirûnin û em gelek tişt ber bi hev diçin û em bi rihetî di astangiyayiyê ku heyî em her yekî divegerin û danûstandin li ser dikin. Çavdêriya Amerîka ne. Kongreyê rojnamevanî ew e ya ku herî sereke ku em karibin bi dawî bênin mesela rêkeftinê lê tesrîha em ti carî me nedaye paş, ti carî me negotiye em ne berdewam in di danûstandina û gotûbêje em heta niha danûstandina bi hevdû re dikin û berdewam e yanî. Ema mesela gaye ne mesela kongreyê rojnamevanî ye, bi qasî berdewamiya çareserkirina nakokiyê hey û rêkeftinek li gor bercewendê miletê Kurd bê. Baş e mamoste Feysel, derbarê ewê ku dibêjin lêveger hatiye dabeşkirin, 40 zaid 10, 40 zaid 10, tu çawa bersiva we dê? Ji ber dengokek gelekî bi xwe di vî rengî. Rastî. Belê mamoste Feysel. Rastiyeke ewa ku me gotiye, rastiyeke ewa ku me gotiye 42, 40 her aliyek her çarçewekî wê çilî de 40 ji ware 10 wê derveyî xwe deynê, lê ew her dihê ku bêne danîn jî danûstandin bi ware ku bira bi hevdû re yek nerîn, yek helwest bê, ne sibe çilê peyenekê yan ê encûmenê dihê ku her yekî deynê nerînê wa li alîkî bê û nerînê ê dîtirê li alîkî bê, nerînek siyasî hevbeş heye. Stratejiyek heye wê ser wî esasî wê dan û standin bê. A rast e. Yanî mamosta Fîzil mebesta te herek û 40 ew beşê sereke yê we ye. Behra Enekese û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî herekê çilê we. Ji we bîsta jî ew bîst jî ku werine danîn wê danûstandin navbera Enekese û aliyê din de bê. Yanî hew jî yek divê li ser yeknerîn bin. Na, na, encûmen wê çilî û wê diha jî navnîşan kê ez qest dikim Çilê go encûmen ji xwe yê encûmenê ye, ê her dihê dî ji wê danûstandin bo ereb bê encûmen, go nerînê wa siyasî, helwesta wa, tiştê wa yek bê sibet biryarê de, di di cîbicîkirina vê rêkeftinê de, di rêvebiriyê de, di lêvegerê timamî de. Wate her dihê ku mayê 10 bo enekesê û 10 bo aliyê din e jî, enekesê wê bi wa dihê xwe re gotûbêjiyê bike, wê dî jî azad in kî dên gotûbêjiyê bi xwe re bikin her ku azad e dua diha de jî her aliyek. Wilo, wilo ye. Lê ez dixwazim bibêjim, wê ne her yekî herê her dihê ku dijîtiya aliyê dî bike, aliyê dî jî dijê dijîtiya encûmenê bike. Bêguman e her dihê ku bêne danîn, ev lêvegera kurdî bilind e, wê li ser wa bê seknandin, ew ê ku bira li gora wê bin, ne ino em xelkê teqîm bikin, xelk timam welatparêz in, xelk timam nûnertiyê, lê bi nerînekê, lêkolînekê ku bira ew biryara ku bê standin rast bê, ew dihê ku bê danîn ji aliyê encûmenê de, her dihê ku bê danîn ji aliyê peyenekê re ku alîkar bin bi standina biryarê rast li gor daxwazê miletê Kurd û berjewendê miletê Kurd û alîkariyê bi encûmenê û peyenekê re jî bike ku siba ew nakokiyek hebe alîkariyê bi çareseriyê ne bibê bingehek wek çawa rêkeftina Tokê Ji bo hinek ji va mesela têk çû na ew kesên ku bira karibin alîkarî bin, alîkar bin di biryara siyasî ya netewî de ku pêş ve bin vê rêkeftinê. Baş e mamosta Feysel pirseke din di vir de heye. Te amaje bo çendî te de behsa rengê dabeşkirina merceyê kir. Gelo danûstandinan ku gotûbêjî derbarê erk û desthilata merceyê hatiye kirin yanî ew merceyî karê wê wê çi bê, biryarên wê wê bi çi rengî bin? Gotûbêjî di vê dibarê de jî hatine kirin yan em bêjin aliya karê merceyê. Tiştek bi vî rengî hatiye gotûbêjkirin? Destpêkê ji te re got ji bo ku ez dubare nekim. Na, dixwazim tu di vir de bi zelalî mamoste Feysel, bi zelalî behs bike. Pênasiya lêvegerê dibêjê, ew lêvegera siyasî kurdî ew e ya ku wê karibê bidê nîşandan yek helwesta kurdî û stratejiyatê bi çarenûsa miletê kurd ve bê danîn, biryara siyasî ya stratejî Li çi biryara ku girêdayî bi miletê Kurd ve bê standin li vî heremî li aliyê Rojhilat û Bakurî Sûriya bi aliyê heremê Kurdî û ewna lê vegerê heta meselê muwazenê, meselê leşkerî, meselê teşrîî karibê bet bikê tadîl bikê ya biguherê. Bi qasî wê jî nûnertiya miletê Kurd bikê. Bi qasî wê jî dijîtiya irhabê bikê. Bi qasî wê na jî ku karibê têkiliya û peywendiya bi xelkê re bikê, nerîna siyasî ya ku hevbeşî bi hevdû re ev xalê wê gelek in. Wate merceî wê biryar bi dest bê, biryar disteyê de bê û tenfîzî bên bêjin. Yanî biryara wê nabê do. Biryara wê na bi nisbet meseleyê kurdî, xwediyê biryara siyasî û stratîcî bi nisbet miletê kurd timam ye, belê. Baş e mamosta Feysal, derbarê rêvebiriyê ez dixwazim te destpêkê de behs jî kir, ez ê bi te dubare bikim di vir de. Xelk ji ber dixwaze bi zelalî her beşek û bi zelalî werê rûnkirin. Rêveberî gotûbêjî derbarê de te beriya demekê her ez û te bûn te bi min re derketî te got ku amadekarî di rûniştinên amadekarî jê re têne kirin ji civînan re. Gelo çi pêşketin di vir de çêbûye derbarê rêveberiyê de? Niha jî hinek tişt hene li ser tê sekinandin. Bi nisbet mesela rêvebiriyê em dibînin ew rêvebirî ew e ewa ku karibê xizmeta miletê Kurd bike, heremê Kurdî, Rojavayê Kurdistan wek rêkirtina Dihokê hatî, Cezîrê, Kobanê, Efrîn ew rêvebiriya ku ji kar û barê wê ne karibê yanî xelkê Kurdê Rojavayê Kurdistan bin, serbixwe bê, karibê bira di her awî de karibê xizmetê bike, destayê destayê wê cîbicîkirinê timam ew rêvebirî hinekî li ser hatiye sekinandin, muwazenê deynê, gelek mesail hene li ser tê danûstandin lê hê bi dawî nehatiye, bêhtir em di beşê lêvegera siyasî kurdî ya bilind de ne, heta niha em ser wê hinek mesail jî hene wek vê pênasiya vê rêvebiriyê wana jî li ser hatiye sekinandin kar û barê wê ew ne lê ez dibêjim ew jî danûstandin rojê tê wê li ser bê sekinandin wê bêhtir tefasîl û naverok ez dixwazim ez bibêjim gotûbêjê ku heta niha têne kirin bingeha wê rêkeftina Dihokê ye lê xêzê pehn in gelekî ferah dibe gelek xal ewa ku bêhtir pê em karibin bira Ev rêkeftina ku pê rêkeftinek bingehek bê ji yek helwesta kurdî re di nav opozisyonê de di Sûriya paşeroj de ku biraya miletê kurd. Belê, baş e mamoste Fêsal, te behsa Efrînê jî kir û rêvebir û rêveberiya wê û hinek xal te behs kirin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê beriya du rojan Navê 461 kesî belge kiriye ku ji dema Tirkiyeyê derbas bûye û grûpên bi ser ve hatine girtin li Efrînê ta binpêkirin de bi derheqê we de hatine encamdan. Ev dose, ev melefê hat û ku hatiye belgekirin weke enekesê hûn ê çawa tevgerê pê bikin di ser raya giştî û herwiha li gel îtîlafê. Yanî bi vî rengî proseyeke navê ku hatibe belgekirin ji we re hûn karin çi xizmetê bikin di vir de çawa pêşkêşî Îtîlafê bikin û vê doseyê biherikînin bêjin. Yanî ême ya ji wextê ku Efrîn ketiye destê va komê çekdar de yan jî serê kehniyê û girê spî yanî nimûnek da nîşandan bi nisbet dijîtiya Kurd û mafê miletê Kurd û binpêkirina mafê mirovayî ê miletê Kurd yanî bi rastî nayê sewrandin. Ev laporta ku îro derketî yan jî ya sibewê derkevê binpêkirin ti wextî nesekinîne, evê ku ketinê dûrî mesele armancê şoreşa Sûrî û azadiya Sûrî ne temamen yanî dûrî wê ne. Tenê hatine ji bîr kirine çawa ketine meselê tişta bi dest xwe bikin, berjewendê wan taybet in, heta carna ew bi xwe bi xwe şerê hevdû dikin heta ku vêce aliyê dîtirê tên karin wa jev vekin. Ême biryara me ew e dire nerîna siyasî hevbeş ku di na di aliyê kesê navdewletî de em daw dikin ew kesê ku îro koçber bûne ya kesê di hundirû de ê ku zerer gihayî wan e bi rengekî ew bi ê dîtirê tawîd bibin ew kesê ku va kiryarê xirabî pîsî ku nav tê ceraim herb divê li ser wa bê sekinandin muhasebe bibin. Ew di wê nerîna siyasî hevbeş de ev qasî wê jî xalek bi biryara do do pênc çar de heye ewa ku girêdayî bi xelkê Sûrî timamî de em ava dikin ser jî dawa mafê va xelkê ew xelkê Sûrî timamî jî bi taybetî li Efrînê li Serê Kehniyê li Girê Spî her wextî me nedaye paş û em daw dikin û em ê berdewam bin daw parastinek ji miletê me re para di rojê tê de ku li Efrînê û Serê Kehniyê û Girê Spî Ev tiştê ku zerera bûye careke dî tawîd bibe, ev ne bêne muhasebekirin û ev kes dûrî mesela şoreşa Sûrî û azadiya Sûrî û demokratiyetê ne, ketine mesela ku la diziya xwe û tiştê xwe yî xirabî gotkin, em di dengê xwe digihênine dewletê herî ê ku xwe dibînin xwedî rol di Sûriya de û di vî heremî de. Gelek spas ji bo mamoste Fêsal Yûsif endamê desteya serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê zarokekî Kurd bi destê çekdarekî şehîd bû. Jêderên xwe cihî dane zanîn ku zarokê bi navê Mihemed Osman li taxa Vêlet bi destê çekdarekî Firqeya nehê hate gulebarankirin û tevî ku ji bo nexweşxanê hate veguhastin dest bi cih jiyana xwe ji dest da. Zarokê ku hatiye gulebarankirin Kurd e û xelkê Efrînê û bi bavê xwe re bû dema ku hatiye armanckirin. Li gel destpêkirina sala xwendinê û girtina rejîma Esed ji dibistanên xwe re li bajarê Hesekê nerazîbûnek dirust bû. Xwendekar û mamosteyan mangirtirek encam dan. Ji derên xwe cihî ji bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê ji ARK'ê re dane zanîn ku di her du rojên borî de xwendekar û mamosteyan mangirtinek li pêşiya perwerdeya rejîma Esed encam dan û daxwaz kirin ku dergehên dibistanan li pêşiya şagirtan werine vekirin. Weke jêderên xwe cihî dane zanîn ku tu kesek naxwaze berê zarokên xwe bide dibistanên PYD ji ber ku rêbaza xwendina wan îdeolojî kiriye û eger rejîma Esed dibistanên xwe veneke gelek zarok îsal wê bimîne bê xwendin. Niha jî ez ê bira xwe bidime cem xanim Şemis Enter, nivîskara Kurd, da ku hûn bêhtir ronahiyê bixine ser proseya xwendina îsal de 2020, 2021 û rewşa dibistanan li Rojavayê Kurdistanê. Xanim Şemis, dembaş, li gel destpêkirina sala xwendinê ya nû, rewşa dibistanan li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî ye? Saeta we xweş be ser vê mijarê. Bi rastî wek her sal ev 4-5 salê me di vê pirsgirêkê de ne. Dema ku medrese vedibin nema zanin miletê me wê çawa zarokên xwe birêve bibin. Ji ber ku medarisê rejîmê kirine tecemuat di wê mureba emnî de. Û îca her du salê dawî çend medarisê taybet vekirine kirine mecala tîcaretê ji xelkê re wek medresa a Yûsif û Laz û Beyan û Êkar ev medarisana û tev li ê pêkhatiyê mesîhî jî a Selam û Emel û Furat û wana evana kirine wek warê tîcarî wê zarokê me herin bi nav li wir dixwînin û ji binî di li medarisê nîzam miseccel in, bes ji bo ku ji sefekê bên hildan sefa din û her hal jî xwendina wan dikaribê giştik li malê ye. Yanî em vê nerin bê çiqa barekî giran tê ser milê xelkê heya zarokê xwe tînin va medresa êk ji Amûdê û ji Dêrikê û heya bi ji Dirbêsiyê Bê bi çi halî tînin bê çiqa mesrûfa zêde Yanî xanim ew ew dibistanên tu behs dikê ew dibistanên tu behs dikê xas in. Xanim Şemis. A sereke ki şehede ne mu'terif e yanî wê ev zarok 12 sala bixwîne dû re wê berê xwe bide ku Yanî camia tenê bi navê Camia Rojava heye gelo ev qa milet wê herin hemû vê vê camiê bixwînin? Ma kanî wê kî bibe muhendis wê kî bibe doktor wê kî bibe muhamî wê ka yanî bi rastî misteqbelkî gelkî tarî li pêşiya va zarokê me ye. Baş e xanim Şemis te behsa navê çend dibistanekê te anî. Ji bo bazirganî yanî dibistanên xas in, peran ew dibistan bi girtê çîroka bêhtir zelal bikê. Belê, ev medaris ê taybet in, ê xas in. Îsal ez nizanim sera wa bi te bi çi ye lê bi rastî kêmanî her feslekî belkî 150 hezarî distînin lê ez ji bi yan ne gelkî ez ji reqemê miteekid im. Evana jî xas yanî ev ê îbtîdaî wilo ev ê heya sefa şeşa tenê wilo û her bilind dibe sihra zaroka jî sihra xwendinê jî pêr bilind dibe. Yanî bine em bine malbatek gi sê zarokê wî hebin û gi bişînin va medresa wê çiqa bi zehmetî biqedînin. Baş e xanim, dibistan li bajarê Hesekê yê rijêmê li gorî zanyariyan deriyê xwe ji bo şagirtan nevekirine û beriya du rojan jî mangirtinek em bêjin îtîsamek hate encamdan li pêşiya perwerdeya ser bi rijêmê ve. Daxwaz kirin ku dibistanên xwe vekin. Li ba eger ti zanyariyê te ser wê mijarê hebin, tu bêhtir zelal bikê. Û li bajarê Qamişlo dibistanên rejîma Esed vekirîne yan na? A li bajarê Qamişlo vekirîne. Tecemuat in wek a Zekî li Ersûzî li Murebea li Emniyê û a Sefiyedîn li Hilliyê û a li ba Metarê. Lê hejmara zaroka tişkî zêdî xeyala însan e, her di şebakê de zêdî 100 hebî ye û kirine di dewam jî, dewam bîkûn giştik sê saet in. Hejmara zaroka gelkî tişkî ecêb e. Ji ber wilo ne nema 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 navê wan na dibistan e, yanî bi nav dibistan in, xwendin lê namîne, xelk zarokê xwe dişînin bes ji bo sal bi sal bên hildan bes. Baş e, zanyariyê te ser bajarê Hesekê, dibistanên rejîma Esed li wê dê piştî xwenîşandana mangirtinê çi pêşveçûnek çêbû? Bi rastî ti zanyariyê min ser wana tune. Baş e. Xanim tu dibêjî ev hemû qerebalxî ser dibistanên rejîmê çêdibin di her polekê de sed te got. Jimara sed di her polekê de. Baş e dibistanên dî yên ser bi rêveberiya PYD'ê ve ji ber çi xelk naçê wa? Hejmar hindik dirênê. Ji ber ku yanî madam ku gelek dirin vêna ew hejmarê wan cem wana kêm dibin û dûra jî ez dîsa lê vedigerim û ez teqez dikim jî em giştik hez zimanê xwe dikin û em zimanê me li cem me muqedes e lê bes ji ber ku ne mu'teref me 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 a a a edlecê derbas kiriye û me a gino ev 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 yanî Me'lim ne gelkî wek giyan wê astê me ev jî derbas kirî nema gelkî muhim e. Lê a muhim xelk ji îtîrafa şehdê bitirsin. Ev ya gelkî pirsgirêkek mezin e. Baş e niha xelk, xelkê bajarê Qamişlo yanî ketiye navbera di agiran de. Çarenivîsan ku pêşeroja wî ye bi çi rengê bê wa zaroka. Rijêm nikare hemû wergirê û zarok berê xwe nadine ziyê din jî berê xwe zarokê xwe nadine dibistanên ser PYD'ê ve. Yanî çare çi ye? Rewş berev çi eqarekî ve? Xanim Şems tu bi xwe jî koka mamosteyeke xwedan ezmûn. Çarek her du aliyê kurdî gigiyan gihan nerînekê hevbeş gi berê xwe bidin UNICEF gi minhajnê dewletekê meselen wek Ferensa ji ber ku Ferensa gelkî nêzîkayî li kurda dike Ge bi alîkariya wêna Minhac Nih û tev li ê Rêberiya Xweser û Minhac Nih deynin. Ji ber ge em jî em jî naxwazin ji navr Minhacê Nîzam vegerin. Bes çareser hene lê wextê ge her du aliyê Kurd yek bin bi rastî jî heger ji ji gava ewil di berî çar sala her du beşê siyasî yek bana wê hevqasî ev pirsgirêk kwîr nedibû. Wê wê rê wê hel cêr bihata danîn. Lê ji ber gi bi ser alîkî vebû jî aliyê din jî dikaribê dijminaya wê kir wilo yanî pirsgirêk kwîrtir bû. Baş e li gorî tewqeat ango rêjeya ku tu zanê zanyariyê li cem te nisbe rêje nexwendevanan çiqas in ha nav zaroka de li bajarê Qamişlo fara nakin li bajarê Qamişlo. Mixabin dikaribê ji em nabên serê 50% lê dikaribê serê 30% zarok ana ji dervî medresê ne û heya îca berê Serê sedî çend xanim denge te hate birîn eger tu ji dest bikê serê sedî çend? Serê sedî em em zêde nekin em bê 20. 20 serê 20% zarok ji dervî medresê ne ji ber ku taqeta xelkê kes nikare yanî ne her kes dikare bişîne medarisê bi taybet û ê nîzam jî rê tê tune û naxwazin jî herin ê ê îdarê he zarok mane ji dervî medresê. Gelek spas ji bo nivîskara Kurd xanim Şemis Enter ku tu bi min re bûyî gelek spas. Proseya revandina keç û lawên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ser destên çekdarên ser bi PYD ve berdewam e û jineke Kurd bi navê Xewle ku xelka bajarê Reqqa ye û niha li Kobanê dimîne di rêya bangeke dengî ve Hawara xwe digihîne Mezlûm Ebdê fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk ku keça wê ya bi navê Leyla Bozan ya temen 16 salî vegerîne. Xewlê me, jiraqê me, lacê em hatime Kobanê rûniştime. Û qîza min jî Leyle konî xwe Bozan Bozan e. Qîza min jî ber destî tixtorekê dişixulê ye. Qîza min jî pişt min de jî peya bû. Ez jî jinek im, emrê min 44 sal in, ez darin mehkemeyê çay û qehwê dikime, ez xwe pê zarî xwe xwedî dikime, dilê xwe de ez hîr û lacê me. Ez hatime Kobanê, hatime cem hevalan. Hevala jî qîza min birine, emrê qîzê min jî şanzdeh ne. Qîza min jî birine. Va qanûna cem kê ez ji we rica dikime. Va qanûna ku kê qebûl dike ez jî qebûl dikim. Va qanûna ji hevalê Mezlûm Ebdî va qanûna derketiye. Ino emir heya 18 û jêr wê nerine. Ku qîza min jî bû 18 bira were pêş min destan bigirin herin. Xwedê te bîşa we be. Rica min jî ji we ye kê qîza min jî pişt min bû peya bû. Min xwedî dikir, zarî min xwedî dikir, ez bi xwe kirî rûniştime. Hîro kî qebûl dike? Rica min e ji we ye, ke sewtê min bihîst, hûn dikê va sewtê min jî bela kine. Ez qîzê xwe dixwazime, rica min e ji we ye. Qerar wanî derketî, ji Mezlûm Ebdî derketî, 18 û jêr wê nerê, ku 18 jî temam bû bira werin destan bigirin û bibin herin. Rismê qîzê xwe jî ez e niha bela kim. Ê defterêlê jî ez e bela kim. Navê xwe Leyla ye, Bozan Bozan e. Emrê xwe şanzdan e. Bire vegerînim, bire vegerînim, bire vegerînim. Û ez e lajê me ji reqê me. Ku nava qîza bê jî ez nikam xwe xwedî kim. Rica min e ji we ye. Kes sewtê min bihîst, sewtê min bela kin. Ez qîzê xwe dixwazim e. Rica min e ji we ye. Kes sewtê min bihîst, ez qîzê xwe dixwazim e. Rica min e ji hevalan û ji Mezlûm Ebdî û ez ji we rica dikim e. Ez jî lacê me li vê derê me, ez jî gune me. Hewşê min e bikirî, ez nikam xwe xwedî kim, peyê min tune, peyê min deşe min kirî, kurê min tune, qîzê min tune, va qîzka ez xwe xwedî dikirim, ez dişixulim. Me xizmetçî ji xelkê re dikirin, em e lacî ne, xatirê me şikestî, dilê xwe de em hatine Kobanê, Kobanê ku dîfa'a me bikin, himayetê me bikin. Îro qîzê min birine, ez zarima wê derê jî rabane min nakine. Qeyo va jî wela ne demîr e, va ne qanûn e, va ne hukm e, guneh e, em jî guneh e. Em ji ber herbê riviyan, ber DAIŞ em riviyan, em hatine vê derê Kobanê. Dilê xwe de kurmancê me ne, zimanê me ne, xwedî me ne, birê me ne, eşîrê me ne. Îro qîzê min birine, qîzê min î çûk e, bilmez e, fehm nake ku bi çaha wî hatine, rakirine, birine. Ez jî dixwazim e guneh, heram im, ez jî jinek im, ez digerim, nagerim, dibê li cem me tune, ez ji we rica dikim, ji we minnet dikim e, ez jî diya we me, xaltiya we me, xwişka we me, ez îro demîrê we de me, ez îro di wijdanê we de me, ku heval hene, ku heval sewtê min bibîse, ku Mezlûm Ebdî sewtê min bibîse, ricayê min e ji we, qîzê min vegerînin. Xwedê û pêxember jî ji we riza be, bes qîzê min vegerînin, ku emrê xwe jî bû 18, bira were çavê min derxînin û bibin her. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kesayetiyeke niştîman û kurdperwer ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê koça xwe ya dawî kir piştî rûbirûbûna nexweşiyeke giran bi demekî kesayetiya niştîman perwer ya Rojavayê Kurdistanê Nûrî Îsmaîl Leyanî deh roja înê li nexweşxaneyeke Hewlêrê çû ber dilovaniya Xwedê û koça xwe ya dawî kir. Îro şemiyê termê wî ji Hewlêrê bo zêdên wî li gundê Kevirê de ne li devera Elyan ya ser bi navçeya Çilaxa ve hate veguhastin û bi xakê hate spartin. Nûrî Liyanî ji dayik wê gundê Kevirê de ne sala 1955 e niştecihê kampa Dara Şekranê bû û bi helwestên xwe û baravaniyê di ber doza Kurdî û rêbaza Barzaniyê nemir de hate naskirin. Li ser dirêjahiya dîrokê gelek xebatkarên Kurd hene temenê xwe ji bo xizmeta gel û doza Kurdî terxankirin û tevlî barkirina wan di dilê gelê xwe de sax mane û nehatine jibîrkirin li Rojavayê Kurdistanê piştî kar û xebateke dirêj di xizmeta doza Kurdî û tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê de kesayetiya niştîman perwer Hilal Xelef Botanî koça xwe ya dawî kir. Piştî kar û xebateke dirêj li Rojavayê Kurdistanê di xizmeta doza Kurdî û tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê de kesayeta niştimanî Hilal Xelef Botanî koça dawî kir. Hilal Xelef Botanî sala 1934 an li gundê Heremreş ji dayik bûye. Piştre li gundê Giresorê Mêrsênya bi cî bûne. Sala 1958 an tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê bûye. Bû yek ji damezrênerên Partiya Demokrata Kurd a Çep li Sûriyê di konferansê pêncê Tebaxê de ku sala 1965 an li gundê Cum'ayê ê Rojhilatî Qamişlo li dar ket, wek yek ji serkirdeyê partî hate hilbijartin. Li gor şopandina Rêbaz News, xebatkar Hilal Xelef Botanî. Li ser dirêjahiya xebat û tekoşîna xwe gelek caran hate girtin û bersivdan. Çendîn sal bazdayî maye. Jiyana xwe di ber xebata siyasî û kurdayetiyê de terxan kir û berpirsayetiya rêxistinê li gelek deverên Kurdistana Sûriyê kir. Serşanê wî li Heleb, Efrîn û Kobanê bi navê Îmad kar dikir. Her wiha li Cizîrê jî bi navê Heyvo dihat naskirin. Beşek ji jiyana xwe li Beyrûtê berdewam kir û li wir bû xwediyê roleke taybet di jiyana siyasî û hûnana bûyeran de. Di serdema Şoreşa Eylûnê de gelek caran bi qaçaxî derbasî Başûrê Kurdistanê bûye. Jiyana xwe ê xiste di metirsiyê de. Di sala 1966 an de seredana Barzaniyê Nemir kir û nêzîkî du demjimêran li gel bavê netewa Kurdî Barzaniyê Nemir civiya. Nûneratiya Baskê Çep di Kongrê Şeşan de yê Partiya Demokrata Kurdistanê de kir. Hilal ne bi tenê siyasetmedar bû, lê xwediyê çendîn helbestên navdar e ku hatina strandin ji aliyê gelek hunermendan ve ji wan jî Rêwiyo xatir bixwaze. Xatir bixwaze. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, Hilal tevlî Yekîtiya Hêzên Demokratîk bû û beşdarî di xwepêşandanê li dijî rejîma Esed de kir. Piştî jihevxistina wê, tevlî tu partî û tevgerên din nebû û wisa serbixwe ma ta ku roja hejdehê Eylûna 2020ê xatir xwest û koça dawî kir li gundê Giresor yê rojhilatî Qamişlo bi xak hate spartin. Bi barkirina Hilal Xelef Botanî, bavê Hejar, gelê Kurd û tevgera Kurdî ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê xebatkarekî xwedan xizmet û rol ji dest da. Elî Omer. Berbijêrên Kurd yên ku di hilbijartinên Almanî de hatine berbijêrkirin spasiya dezgeha ARK'ê de. Dezgeha ARK'ê ji ber rûmalkirina proseya hilbijartinan û piştevanîkirina berbijêrên Kurd, berbijêrên Kurd yên ku di hilbijartinan de serkeftin her wiha yên ku bi ser neketin spasiya dezgeha ARK'ê kirin li ser karê wê yê niştîmanî û piştevanîkirina her Kurdekî li her deverekê û got ku ARK'ê ji destpêka propagandeya hilbijartinên bajêrvaniyên Almanî piştevaniya berbijêrên Kurd kir û Rojane ew ji revenda kurdî re dane naskirin û ji aliyê xwe ve jî revenda kurdî ya ku li Almanya dimîne spasiya dezgeha ARK kir li ser karê wê yê welatparêzî û hewldana wê ji bo serkeftina kurdan ya berdewam. Niha jî li ber xwe dime cem berbijêrekî Kurd yê ku di hilbijartinan de serkeftî kak Hacî. Kak Hacî Hemze dem baş pîroz bê berî hemû tiştekî. Îro dawîn roja ji romala hilbijartinên Almanî ku Kurd tê de bi awayekî baş tê de serkeftin. Eger ti destpêkê de weka berbijêrekî serkeftî çi li cem te heye ti bêjê kerem ke. Belê destpêkê de kek Sinar silav û rêz ji bo Kak Hacî. û ji bo xebatkarê AKTV û temaşevanê we. Bi rastî bi navê xwe û bi navê grûpa me ya Kurdische Kommunikation Grupê ez gelek spasiya we dikim û ji vê ku destpêka vî karî hanakê de ku Kanala AKTV bi me re bû heta dawî jî her dengê me reklama ku kirî û dengê me gihanda gelê me li va bajarê ku xwe hilbijartin. Yanî hêzeke geş û xurt jî ku dane me û da gelê me jî û ew jî herine ser sindoqa di vê rojê de ku karibin yanî dengê xwe xurtî bidin. Baş e kak Hacî, li bajarên Elmanî tevaya wan Kurd, Kurdan kariye çend kursiyan bi dest bibîne ango çend berbijêrên Kurda hene yê ku çi list çi weke berbijêr serbixwe. Eger zanyarî cem te hebin Kurd bi çi awayî yanî rêja wa ya derketinê çiqas bû serkeftinê? Bi rastî li şixulê yanî teva li hemû bajaran em karin bêjin nêzîkê 12 13 gayê ku derketine. Her bajar ne weke hev derketin. Ki bajar jê dikarê bêje yê herî bêhtir yeko yeko derketin. Ji ber derfet li hemû bajara jî bi rastî ne weke hev bû. Yanî weke bê munafese bajarina de bêhtir bû ji bajarê dî. Lê em gelek bajaran ya Basel-Dortmund hebû, Hildesheim, Hausen, Bielefeld, Lûnen. Aalen, Detmold, Dortmund va bajara jî xortên xwe va bajara derketin û hemûçk jî yê ku hinek jê hebûn yê ku derneketin jî mixabin ew ji ber ku hinekî xwe bi sê ciha xwe berbijêr kiribûn ji ber wilo jî nikarîbûn bi ser bikevin. Baş e, niha proje berbijêrên Kurdî ku ser ketin di hilbijartinan de, Kak Hacî, bi çi rengî hûn karin xizmetê bikin niha ku hûn bûne berbijêr, yanî sibe hûn karin çi bigihêne we encûmen yan mecala ser îndîmaj wek ku hûn nav lê dikin, hûn karin çi ji wan re bikin di wir de? Bi rastî destpêkê de ev meclisê hanakê hinek yanî weke dibêjê cihekî siqfekî wênakê heye lê mesela ziman yanî em karin îro di medresa de zimanê kurdî bibê Mize kak Hacî dengê te hinekî ne bi zelalî digihe eger tu xwe nêzîkî hêla înternetê bikî. Aha. Halo baş e halo. Halo baş e. Baş e kak Hacî. Belê belê. Deng. Gelek spas ji bo Hacî Hemze berbijêrê Kurdî serkevtî ji bajarê Dortmund ku tê bi me re bûyî gelek spas. Temaşevan nehêje vî awayî em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewer bin.